Şimdi de CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in mesajını size okuyacağım. Hevalno. Na hevalno. Hevalno ez ji we rica dikim. Hevalno. Binerin. Em hevalên hogirên hev in. Ji kerema xwe re min guhdar bikin. Değerli kardeşlerim, Türkiye.